Tansiyona bilind ya di navbera Almanya û Tirkiye de hîn berdewam e. Almanya yê demek nêz de ji ber hilbijartina xwe bi ser sindoqa û Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan banga hemwelatiyên Tirkiye ewên ku li Almanya dimînin kir û behsa çendîn partiya kir û got dengê xwe nedin va partiya. Ben de Almanya'daki bütün Ez ji hemî hemwelatiyên Tirkiyê ewên li Elmanya dimînin dibêjim şaştiyekê neken û piştgiriya wan partiya neken, ne Krîstiyanên Demokrat ne jî Partiya Kesk. Ew hemî dijminên Tirkiyê ne. Piştgiriya xwe bidin wan partiyên dijminatiya Tirkiyê nekirî. Gotinên Erdogan bû sedema acizbûna aliyê Almanya û desthilatdarên Almanî dibêjin Erdogan bi gotinên xwe tevlê karê hundirê Almanya dibe û ev yek jî nayê qebûlkirin. Serokkomar Erdogan li ser gotinên Wezîrê Derveyê Almanya rexneyên xwe anî ser ziman. Hele hele şimdi bir Dışişleri Bakanları var ama ya. Wezîrê Derveyê Elmanya rêzê nizanît, sinûrê xwe nizanît. Tu kî yî ku bi Serokkomarê Tirkiyê re axiftinê dikey? Tu axiftina xwe bi Wezîrê Derveyê Tirkiyê re bike. Ev kese radibe û perwerdeyiyê dide me. Paşa roja te ya siyasî çi ye? Emrê te çend e? Pirsgirêkên di navbera her du aliyan de bi tenê ne gotinên Erdogan e. Serokwezîra Almanya Merkel di bernameyek ya televîzyonê de bal kêşand li ser rojnamevanekî hemwelatiyê Tirkiye û Almanya. Dogan Aqanli li Îspanyayê hatibû binçavkirin. Merkel dibêje, Em gelek keyfxweş in ku Îspanyayê ew rojnamevan berda. Und ich bin sehr froh, dass. Em bi hikûmeta Îspanya re danûstandinê dikin. Em gelek kêfxweş in ku wan ew rojnamevan berda. Her wiha banga Erdogan ya li ser hilbijartina Almanya naye qebûlkirin. Ez banga li hemû welatiyan dikim ku li vî welatê demokrat de dengê xwe yê azad kar bînin. Nakokiyên di navbera her du aliyan de roj bi roj zêde dibe û di vî demî de ti hêvî nemaye ku çareseriyek mayînde di navbera her du aliyan de bê holê. Aram Acar, Dengê Amerîka.